Silav gelê hevala. Wekû min ji van du hewe digel min dabin, di we fêrî rahênaneka dirist kem, dîr ji wan xeletiyê di berdewamê tîn dikin di hola de. Di vê xelekê de dibû behsî masûlkeka giring kem, ew jî masûlka pê ye ango legs. Divêt em hemî yarîzan bizanîn. Eger te leşekê ciwan û pirêkûpêk û bihêz bibêtin, divêt tu giringiyeka baş pêya bidey. Hemî barabtir ya yarîzana li demê rahênanê pêya teyn rêya piştguh vethavên. An jî eger xwe biçin dikin jî bi sistî dikin, bi sist û xovî dikin ji ber hindê ye xwe serî jî bi şêweyekê ciwan dirust nabîtin. Ev xeletiye li dest min jî hebû li destpêkê. Li demê min rahênanê di pêya hebûn, min sist û xovî tê de dikir an jî daçim hindek temrînê di adiyê di pêya min dikirin û daçim. Ji ber hindê piştî min zanî demê min zanî rahênanê di pêya esasê cismî hemî ye ku cismekê bi rêk û pêk û bi hêz te hebîtin, divê di pêt xwe qewî key. Wê gavê min dest bi rahênanê di pêya kir û baştirîn şêwe min rahênanê di pêya encam da. An jî gelek yarîzanê tên dibêjin, me nevê di pêt me gelek stîr bin an ku bo cilka û va tişta dê kirêt bîtin. Her yekê reyek e heye ez jî dibêjim ez bi xwe yek ji wan a me, min nevê di gelek pêt min stîr bin ji ber ew bi xwe jî bes rahênanê di fêtnesê dikem, min nevê di gelek xwe vexim kem û pêt xwe jî min nevê di gelek vexim kem bes min 40 pêt xwe yê dikirîn hemî min ê kiriye masûlke û geleka qewî ye û geleka bi rêk û pêk û can û hemî textî ye. Eger te rismek cismekê can û bi rêk û pêk bivêtin, divêtin tu giringiyeka baş û pêya bidey. Rahênanê pêya gelek zor in çimku pêş serî heta bigehte golfê hemî masûlke ne. Gelek rahênan zor in, bes ez dibû behsî çend rahênaneka kem ew ê berdewam hîn dikin û bi xeletiya tê de dikin û hindek rahênanê pêya tên eger tu xeletiyê tê de bikey feqera piştê û çûka û va tişta hemî xirab dike. Di gel min de bin û çend rahênaneka bi şêweyekê dirist. Rahênana yekê û xeletiya yekê. Dibinî şeft. Demê yarîzan diketin bi şêweyekê gelek xelete diketin û ew geleka xirab e bû çûka, çûk pê xirab bît û birbira piştê pê xirab bît. Eger bi şêweyê xelet biketin. Tu dê çawa xwe ji hindê parêzî û dê rahênana yekê bi şêweyekê dirist. Vêtin destpêkê pê te Ew hego tu vedikey an girtî bît an hosa bît ew her êk tişteke şûlê xas ez di paşinkê wê dixelekê bê da bû bêjim ku ez behsî baştirîn rahênanê pê dikem bes ev di behsî wa xeletiya kem ew rahênanê xelet hîn dikin û berdewam daxweş vê xeletiyê dîr kem destpêkê di pê te standar bin ahinde ne zêdetir vekirî wisa muhawela bike bila pê te wisa rast nebin eger bi şey pîçekê vege. Yanî pîçek wekî reqem heftê lê bêtin pîçek ew ew reqem heft bo çi ye? Nake gelek reqem heft bes pîçekê dapşê demê tu çi ye xwarê çûkê xwe vegey. Çûkê te nehêne êk an rast nebin gehne êk wisa wê gavê çûk pê xirab dibin. Ey û demê tu çi ye xwarê jî divê şeftî bi daniye ser reqeba xwe. Gelek nebe piştê îsabet milî de çêdiketin. Û demê tu çiya xwarê jî çênabî gelek xwe xwar key. Bi şêweyekê bi çiya xwarê xwe xwar key bo birbira pişteya xirab e. Divê tu rast bi çiya xwarê û rast bihêye serî. Û demê çiya xwarê divê çûkê xwe vekey bi vî şêweyê digel me dabin. Demê te şeft rakir wisa divêtin pê te asa pîçek dike heft da çûkê xwe vekey û demê çiye xwarê divêtin rast çiye xwarê aha heta vî hedî û rast bêye ser rast çiye xwar rast bêye ser rast çiye xwar rast bêye ser rast çiye xwar Rast bêye serî. Bi vî şêweyî nekey ku tu xwe xwar key. Bi vî şêweyî. Xwe xwar neke yê. A wekî vî şêweyî. Wê gavê xwe tesîrê li birbira te ya piştê dike. Divêtin rast biçî, rast bêye xwarê. Xwe xwar neke. Rahênana duwê û xeletiya duwê. Kîl sîqan emamî. Bi cîhazî. Demê tu kîlsê xwe emamî dikey min gelek ca yarîzanê dîtî bi şêweyekê xelel ke ji ber hindê em wasolkateya emamî bi şêweyekê can geşe nake. Bi şêwê dirist. Wekî vî şêweyê. Demê tu dikey, divêtin. Demê tu bilind dikey, gelek yarîzan bi vî şêweyê dikin. Dê giran ket neşid bigetin. Dê pişta xwe holê ket bi vî şêweyê. Divêtin tu kelaxê xwe nelivînî. Eve tu yê pêya dikey, divêt bes pê te biherike. Bi vî şêweyê. Tu dilvêrê sabit bî, xwe neherikîne. Herekê nekey ku quwetê bide pê xwe. Dilvêrê sabit bî, pêt xwe bi tenê dê bilinkey kamil heta pê te rast bin. Bi vî şêweyê. Dê bilinkey heta ya li vêrê. Hema pê te rast bûn, aha li vêrê dê şidînî, piştengê şinîga dêniye xarê. Rast e. Kamil bilinke bi şidiyet bîne xarê. Kamil bilinke bi şidiyet bîne xarê. Ev rahinane du xitwayet hene. Ya êkê, ji vêrê heta vêrê ev ya bi sonahî ye. Ji vêrê heta vêrê çimku cîhaz e ne ya giran e. Ji vêrê heta vêrê ne ya giran e. Heger tu bes hindi bikey ya kamil nebî tu şêyî gelek giran bikey. Yan yarîzan demê giran dikin bes xitwekê dikin nakete du xitwe. Ji vêrê heta vêrê ev e ne ya giran e. Bes ji vêrê heta vêrê ev e ya giran e wê gavê. Çimku cîhaz e ji vêrê heta vêrê çi giranî hin baş tê de nîne. Beş wêrê heta vêrê aha ew wê gavê Işnîko giranî dest pê diketin. Demê tu rahênanê dikey, muhawelê neke beb çiye weznî ku gelek giran key, nexêr. Weznekê wisa bike li dîv quweta te bîtin ku tu pêt xwe komil bilind key pê te rast bin û li demê rast bin pêt xwe squeeze yan şidîne da masolkê te bi dirist şûl ken. Di hego giran ken bes di heta vêrê ke û neşêt zêdetir raketin. Zêdetir nara bîtin. Bes eger tu weznê te dîv quweta te bîtin dê şey kamil rakey kamil danî. Kamil rakey dê danî. Û tiştekê dî jî heye. Demê tu vê rahênanê dikey binê pêt xwe demê tu dibeye serî divê pê te rast bin. Demê tu tîniye xwar paşinkê tu şê pêt xwe bimirîniye ve weke heke pêlavê min bi derkevin li vêrê adî pê te diketî bin. Demê tu bilind key divê pê te binê pê te tu rast bin. Ne her tu mirî bin wisa tu xwar bin ne. Divê tu rast kirî bin. Ase pişidiyit bîniye xwarê. Pişidiyit bîniye xwarê. Û demê tu dibêje serî serî neyniye xwarê. Hîdî ka bîne xwar da dirist masûlka te şûl kete. Vî şêwey ne masa berdey bes ho bike wanekey. Dê vî şêwey bilinkey can û şidînî û dîniye xwarê. Hêdî bîne xwar. Şidînî dîniye xwar. Wê gavê masûlka te bi şêweyekê canê geşek. Rayînana sêyê û xelatiya sêyê. Kîl sîqan xelfî dê çawa key bi şêweyekê dirist gel min daba. Bi vî şêwey. Dêsa xwe dirêj key. Yarîzan bi vî şêweyê dikin. Hema bes di înî tû bet, înî tû bet, înî tû bet. Ev wisa tu çi îstîfade jê nakey. Ya dirist te vê xwe girdî. Demê tu bilind dikey muhalê bike av binê pê te il bilindahiyê holê nehê te he. Bila ahiyê wisa bî av hereke li vêrê bî hê. Te îna xwar demê bilind key bila pê te aha wisa bin. Hayê bi vî şêwey aha wisa bin net wisa bin. Aha ya wisa bîtin. Dizanî dê çend bo xelfî bi şêweyekê can şûl şûl ketin. Û demê tu bilind dikey, ev e te bilind kir, hêdî bîne xwarê. Te bilind kir, hêdî bîne xwarê. Kamil dibe serî, kamil dîniye xwarê. Kamil dibe serî, kamil dîniye xwar. Û ne ku gelek giran gey tu neşê, dê quweta desta û piştê û hemî cismê xwe dê bes da bilind key, vî şêweyê ku hû dike. Weneke ew gelek xelet e. Bes bi vî şêweyî dê kam li sed bilinkê û dîniye xwarê. Rahênana çarê xeletiya çarê, defa mekîne. Demê tu vê temrînê xelet bikey, birbiraya piştê pê xirab dibî ve. Divê tu bi şêweyekê dirist bikey çimku ev êk ji wan temrîna ye wekî temrîna destpêkê ya dibinî jî ev temrîn piçekê dixetar in bo birbira piştê û heta çoka jî. Demê tu xelet bikey di birbirateya piştê xirab bîtin. Gel min dabin û xwe û ji wa xeletiya parêzin. Wekî vî şêweyê. Demê destpêkê tu xwe saxul vêrê dirêj dikey, pê te hasa di pêt xwe standard danî. Demê vekirî bît an jî girtî bît an ku bi vî şêweyî bît ew her êkê şûlê xwe yê hey an jî kil serî bît. Bes tu di stander girî aha sal vêrê eve stander e. Bo masûlka pê te kamil çît e. Demê li vêrê te ger pêt xwe te danan hisa. Demê tu evesa te bilind kir demê tu di îniye xarê. Di îniye xarê heta wî hedî ku pişta te aha vêrê bilind nebîtin. Demê bilind bîtin bo birbira pişta te geleka xirab e. Aha heta vêrê diînî be serî û kamil jî pêt xwe holê nekey. Ji ber bo çoka xirab e û heke gelek wezin bît xwe di heger gelek wezin giran bît belkî xwe pê te ekis bin ku çokê te bişkên jî. Aha di heta vêrê bibey. Aha heta vêrê. Pê te rast nebît. Aha bes heta vêrê bibey. Di îniye xarê heta aha hind. Ne zêdetir. Demê te zêdetir îna xarê wê gavê di pişta te, pişta ranê te di bilind bît. Hê vî şêweyê pişta rana bilind dibîtin. Tu wenakey. Di destê xwe li vêrê girî dê şidînî. Demê te xwe şidand dê tu pêve kebis bî. Aza di îniye xarê heta vî hedî û dibey heta vî hedî. A vî hedî vî hedî. Û ne û çi cara vê xeletî jî nekin. Dest te biçûkê te ve bît, tu hû bikey. Demê tu we dikey, pişta ranê te bilind bîtin. Di xwe li vêrê qewî girî, di xwe pê ve kebis key, da pişta ranê te bilind nebît, da tesîrê li feqara pişta te neketin. A li vêrê ya dirist di vî şêweyê girî asa, di xwe pê ve şidîniyê, vêrê ava te xwe şida, diîniye xarê heta vî hedî û dê bilind key heta vî hedî. Ne zêdetir xilas a heta vê hedê. Rahênana pêncê xeletiya pêncê, golf. Golfê di çav şêweyekê dirist key ku masûlka te her du ya daxilî û xaricî pêk ve şûl ke. Gelek qa ev cîhaze nîne bes dibû ev her du şikila bêjim ya ev cîhaze jî hebît û cîhazê dî jî hebîte. Demê tu dikey pêt xwe standar dêgirî. Her du reqem 11 bîtin. Ne reqem heft û ne heşt. Ji ber her êkê şûlê xwe yê dibû ewa bijin. Bes tu standar bigire da bo her du masûlka biçîtin. Daxilî û xaricî. Dêsa girî. Ev ê asa. Demê tu dibeye xarê, dibeye xarê kamil. Ev ê dê xwe li ser cihazî jî heke xwe bilind dikey. Kamil dê xwe bilind key, piştingî jî kamil dê yînî. Kamil, kamilê. Û hego tu dibeyê şidîne, golfa xwe dê şidînî û dê berdê. Golfa xwe dê şidînî û dê berdê. Golfa xwe şidînî dê berdê. Nego bi vî şêweyî bikey, hemû bes hû bikey. Eve geleka xelet e, tu îstîfade jê nakey. Muhawele bike masûlka xwe şidîne. Vî şêweyî dibe şidîne şinîka hîdî berde. Şidîne şinîka berde. Şidîne şinîka berde. Heta eger ew binevêt waqif ku cihaz ser milê wan re bineve vî şêweyî vî şêweyî dikey demê ya ji pêr ve bîtin vêtin masûlka te ya golfê. Demê tu bilind dikey, ne bes bilind key bi danî, bilind key bi danî. Demê tu xwe bilind key, vê tê eve ê kamil xwe bilind key, şinîga bihê bi danî. Kamil, kamil bilind bî, kamil. Şinîga bi danî û heko kamil tu bilind bî, ê divêtin golfa xwe pişidînî bi şêweyekê baş û şinîga hîdî were xarê û kamil bilind be. Gelek bes dê vê herekê kin hema bes dê xwe livînê te. Weneke demê tu dikey kamil hê ew te xwe bilind kir hêj di xwe bilind ke hê kamil ku golfa te kamil bilind bîtin şinîga hêdî were xarê kamil wê wî şêwey golfa te masûlka daxilî û xaricî her du bi şêweyekê can dê geşe ke. Eger te mifaj vê vîdyoyê dît vîdyoyê like e û share ke û bo hevalên xwe jî firê ke de ew jî mifaj jê bînin û kenala me ya youtubî subscribe ken û follow me di instagramê de bikin û rêz û silav.